Dubare silav bînerên me ev demeke dirêj hewldanên êrîşên çeteyan li aliyê Rojhilatê Dêra Zorê hene ji ber vê yekê jî Hêzên Sûriya Demokratîk bi hemû awayan hewl dide ku van êrîşan û hewldanan têk bibe ji bo wê jî rojane di nava tevgerê de ye. Hêzên Sûriya Demokratîk herî dawiyê ragihand ku li aliyê Rojhilatê Dêra Zorê taybetî jî wan gundewarên li wê derê operasyona ku dabûne destpêkirin bi dawî kirine. Hêzên Qesedê dibêje ku di vê operasyona ewlehiyê de 12 çeteyên DAIŞ'ê û gomanbar û alîkariyên alîkarên ku bi şaneyên çeteyên DAIŞ'ê re bûn girtine. Navenda Ragihandinê ya Qesedê derbarê operasyona ewlehiyê ya li Gundewarê Rojhilatê Dêrazorê daxuyaniyek weşand û ev agahî parve kirin. Hêzên Meclisa Leşkerî ya Dêrazorê bi beşdariya YPJ pêngavekî berfireh a lêgerîn û paqijkirinê li bajarokê Xeranîc pêk anî. Operasyon li dijî şaneyên çeteyan pêk hat ku di rojên dawiyê de êrîşî wan zêdetir bûne. Hêzên operasyonê bajarokê Xeranîc bi temamî paqij kir û 12 endamên şaneyên rêxistina DAIŞ'ê girtin. Van çeteyan plan dikirin ku li herêmê çalakên terorî li dijî hêzên ewlehî, leşkerî, sivîl û navendên xizmetguzariyê pêk bînin ta ku tevlîheviyê belav bikin û aştiya navxweyî têk bibin. Her wekî hêzên operasyonê dibêje çar şervanên Meclisa Leşkeriyên Dêra Zorê rêzgar kirine ku demek berê li navenda tenduristî hatibûne girtine. Qesedê diyar kir ku operasyon di çarçoveya hewldanên domdar yên bi armanca pêşxistina ewlehiya Gundewarên Rojhilatê Dêra Zorê hate lidarxistin û eşîr û şêniyan jî him destek danê û piştgirî dane operasyonê. أنا الرفيق باران حسكي قوات الكوماندوس قوات سوريا الديمقراطية نحن الآن في منطقة غرانيج أتينا لتمشيط المنطقة من خلايا داعش الإجرامية. احنا قوات كوماندوس سجين اسمها الحركة واحنا لتامين المنطقة بغرانيج الحستينة يعني الامور كلها جيدة الحمد لله والامور تمام 100%.